Bo bêhtir rawestandin li ser vê mijarê ji Qamişlo Ehmed Qasim siyasetmedar wê bi me re bê. Dema te baş bê mamosta. Serçava, dem baş. Belê, bibûrin ji Stenbolê. Pirsa federaliyetê û daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê bi piştgiriya wê ta çi radeyê daxuyanî yan jî helwesta Herêma Kurdistanê wê piştgir bê ji federaliyetê di pêşerojê de? Wela ji bo alozî û kêşeyê Sûrî ji xwe ji berê de ew e ku yanî ti çareserî ji kêşeya Sûrî re tune ille sazûmanekî fîdralî ku her babetek û her netewek û her olek cî xwe tê de bibînî. Yanî ana bi rastî jî helwêsta Serok Barzanî piştgêrî ye di pêşî de ji bo mafê gelî Kurd ji Sûrî de. Bi dereca didiya jî ji bo Sûrî tevayî ji ber ku Sûrî bê sazûmanekî fîdralî nare li ser hêmenî û xwegirtinê. Sûrî eger ne federalîzmê wê parçe bibe. Ew jî bawer im yanî çima di vê wextê re hatiye anha pirs li ser wê ye çima ev bû pênc sal ev şer berdewam dike û di vê wextê de ev pirsa bi zûtirîn bala bûyî û her kes li ser radiwestê. Bawer bikin ku ev yanî kêşe di hundirê xwe de mabênî Sunne û Elewiya de ye. Yanî ana Elewî wê federalîzmê pêk bîne. Ême wek Kurd, wek netewê didiya di hundirî Sûrî de, yanî em bê maf narine Sûriyekî navendî, Sûriyekî yanî merkezî eger sazûmanekî demokrat û federalî nebe em tevlê nabin yanî nabin hevbeşê wê wê sazûmanê ji ber tecrûba me ezmûna me heye berê ezmûna Kurdistana Iraqê ku di sala 1970 de ew ji bo etonomî lihevkirinek çî bû lê rejîm ne rejîmekî demokrat bû rejîmekî diktator bû û ew Yanî îtîfaqî li erdê xistin û me dî em li çi karîsetê rast hatin sala 1975. Ji ber vê yanî ezmûnê me heye li ser vê. Welatekî bi pirnetew çênabe hikûmetek, rejîmek navendî yan yekrûyî yan yeknetewî pêk bê. Êleh dibe federal û demokrasî be. Ji ber wê jî ew ê ENKS'ê biryara federalîzmê di kongira xwe de li dar xist berî ku xelk behs bike. Tenê niha ê di hundirê Sûrî de eger qebûl neke federalîzmê tenê ew birê me yê erebî Sunne ne. Ji ber ew ê pir in, ê gelek in, qebûl nakin, dixwazin desthilatî dest wan de bimîne. Lê bawer bikin Ew netew û olê dîtir hemû wê dengê xwe bidin bo federaliyê û federaliyê bi ser keve. Bo vê jî yanî rolek serokê herêmê heye, rolê serokê herêmê heye piştgêrî me bike, em mihtacî wê piştgêrî ne ji bo yeketiya rêza kurdî eger kurd nebe yekrêz ew jî kêşeyekî gelekî mezin e ji bo me wê dem di ser me re derbas be. Belê birêz Ehmed daxuyanî bang li aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike ji bo vê yekê bibin yek rêz û yek helwest di jêr vê rewşê de wê çawa bibin yek rêz û yek helwest? Ez wê dibêjim yanî eger eger nebine yek rêz û nebine xwedî yek helwest yanî siba li Cinêfê yan bi guftugoyê de Nûnerê ENKS'ê cuda û ê TEV-DEM'ê cuda û ê din zaf cuda xelk bi me re navê nasînin ser wî ser wê ew ê. Yanî dibê em bi yek rêzî, bi yek nûnerî, bi yek daxwazê em herin guftûgoyê navdewletî. Eger newa be dem ser me re dibûre û em nikarin herin li ser mêza guftûgoyê rûnin nûnertî xelkê xwe bikin. Yanî anha Berêz Mamosta Hemîd rolekî gelekî balkêş dilîze ji bo. Yekrêziya her du beşan yanî Tevdem û ENKSê ji bo bi yekrêzî herne Cinêfa Sisiya lê mixabin heta niha bersivekî erînî nedîtiye. Em hêvî dikin seroketî herêm wê rolê bilîzê û dext bike. Belê çawa çawa hewl daye her du aliyan bigihêne hev mamoste? Çawa hewl daye her du aliyan bigihêne yek? Her du alî nagên hev ille ille bi erîniya Qendîlê we Serok Barzanî ji xwe projeyê wî ye ji bo yekrîziya tevgera Kurdî li hundirî Sûrî dibê îca Qendîl jî biryarê bide û dextê li PYDê bike ku em bibin yanî em bê yekrêzî bê yek nûnertî em nikanin tiştekî bi dest xwe ve bibînin wê dem li ser me re derbas be demeke dîrokî ye eger ev dem derbas be carekî dîn venagere. Belê nexwe wekû tu dibêjî her du alî nabin yek ji ber ku biryara wan ne ji hundir tê ne ji cemwatê ne ji derve tê ji Qindîlê û ji Herêma Kurdistanê wekû tu dibêjî. Belê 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 waye. Belê gelek spas Ehmed Qasim siyasetmedar ji Stenbûlê tu bi me re bû li ser beşdariya te.